lê lê. Lo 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 lo. Lê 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 lê. Lo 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 lo. Lê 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 lê. Lo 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 lo. Lê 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 lê. Lo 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 lo. Lê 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 lê. Lo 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 lo. Lê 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 lê. Gula dilê lê lê. Lo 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 lo. Sebra dilê lo lo. Belê silav û rêz temaşevanên hêja. Îro em girtina klîba Lîlyo li vêrê amade ne. Ez îro gelek gelek kêfxweş im ku bi rastî klîba min e duyemîn e ku ez li bajarê Dihukê dikem. Dîsa mandîbûnek û westiyanek bi zehmet bi rastî ku me xwest em şûlekî baş û paqij bikin ji bo vê stranê. Albûma min bi dawî hatiye. Min teslîmê Vîn TV kiriye. Niha jî ji bo navê albûma xwe ji bo strana bi navê Lîlyo ya peyv û awazê di babê min em klîpa wê dikişînin bi derhenan Kawa Adil re. Hêvîdar im şûlê vê demê şûlekî cudatir bî ji şûlê ku min heta îro kirîn û tiştek nû bê di staylê min de û di nav stranê min de ji ber ku stran jî bi rastî bi stayla gelek berfireh hatiye çêkirin. Staylen cûr bi cûr di stranê de hene. Tema gelek her çend musîk international e û bi rastî berfirehbûnek mezin tê de heye. Di vê stranê de jî ev berfirehbûn hemî gelek baş diyar dikin. Vê carê jî me em tiştek cuda fikirîn ku em bo vê klîpê bikin. Ev jî cûrbergên cuda bûn, cewekî cuda bû. Strana min li ser darûberên Kurdistanê ye, ji ber vê jî bi rastî min hez kir ez di biharê de, di şînayiyê de wextê kulîlk vedibin ez vê stranê bikime klîp. Darên wek dara mazî, dara berû, hêjîr, hinar di klîpa min de dara kevot heye. Min hez kir bi rastî hinek van dara jî bidime naskirin ka ev dar bi kêrî çi tên. Çi an çi fikrî diden an wekî amêr mirov çi dikare ji van daran derxe an bo însanetî an bo jiyana normal mirov dikare çi bike. Ji ber hindê jî me şînayî hilbijart û me navdarûbara hilbijart. Ez spasiya Vîn TV dikim bi rastî ji bo vî karê ciwan ji bo hemî vê stafa ku nûke li vêrê amade û lîstikvanên ku di klîpa min de beşdar in. Ez spasiya wan yek bi yek dikim û hêvîdar im karê min ên nû bi dilê wan bêt. Îşala dê pêşerojê de jî em dê di wê hewldanê de bin ku em tiştên baştir, paqijtir, nûtir ji şûlên berê pêşkeşî wan bikin. Gelek gelek spas dikim. Wek cilûberg ez zanim xelkê me hindek fêr e ku min bi cilkê Kurdî bibîne. Vê carê me got bila tiştek cuda bê. Ez gelek gelek hez cilkê Kurdî dikim û gelek bi kar tînim jî bo vê klîpê bo vê staylî bi rastî derhêner jî û min bi xwe jî me vê carê cilkê dî îxtiyar kirin ku em kirasê dirêj bi kar bînin. Piçek di ser û çavan de em tiştê cuda çêkin make-upê de û di pirçê de û Rastî ez spasiya wan kesan dikim jî ku vî awayî de bûyîn alîkar bo min. Ku bi rastî biçek cuda bûn di navbera vê klîpê û klîpê dî de hebît. Min hez dikir pirbûna muzîka min û stayla min a vê klîpê di nav ya wek muzîkê di nav klîpa min de jî diyar bibe û hêvîdar im piştî ku klîpa min kevte ber çavên temaşevanan ku ew jî vê tişta nî têbe tê de bibînin û ez hêvîdar im hûn çaverê tiştê nûtir û xweştir bin ji min. Gelek spas. Lo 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 lo. Lê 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 lê. Lo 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 lo. Lê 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 lê. Lo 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 lo. Lê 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 lê. Lo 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 lo. Lê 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 lê. Lo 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 lo. Lê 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 lê. Gula dilê min lê lê. Lo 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 lo. Hêvîdar im ev Lîlyo ji bo temaşevana bibe stranek gelek xweş û pê kêfxweş bibin. Ev Lîlyo 1995 min li Almanya binivîsî û gelek mîhrîcan û dera de jî me pêşkêş kir. Heta mîrîcana 96 97 de bûn yekemîn jî pê pê vê stranê. Ev stran jî naveroka wê em bêjin. Naveroka wê ji bo dara me ev nivîsiye. Çima dar? Em bêjin hêjîre, berwa, maziye, hinara, darkevota. Ev yê henê zarokê me vî wextî hê nizanin. Em dixwa me dixwest yanî ez wek pêşwazî zarokê nû bikim, bizanibin darê wa çi ne, çi dara çi çêdibê. Ev naveroka stranê jî vî ye û ez pê keyfxweş im gelek jî weke bavê Nazdar me ev nivîsî û keça min xwe jî bixwînê û bikaribê bînê ser ziman ez gelek pê kêfxweş im û silav û hurmetê min jî ji temaşevanê Vîn TV re hene û alîkariya hewa em bigihin Kurdistana azad û vî henê jî em gelek pê kêfxweş in ku ev strana henê bikeve bazarê bikeve CD û bikeve seyaretên gelê Kurd û pê keyfxweş bibin. Em dikarin vê bêjin û gelek spas dikim ji bo hewa û yê temaşevane jî bikin. Belê li dumahiyê jî ez gelek gelek spasê xwe dikim bo stafê Vîn TV hemiye bo kamerabanan û hemî xelkên ku di vir de şûlkirîn û zehmetî dîtîn. Bi rastî rojeka bi teab me derbas kir, bi zehmetî me derbas kir li ber tavê û li nav şînahiyê. Hêvîdar im ku em pêşerojê de jî bi hev re bin, em tiştên baştir û xweştir em pêşkeş bikin. Ez spasiyeke taybet ji bo hemû guhdarvanên dengê xwe dikim. Bi rastî bi alîkariya we, bi piştgiriya we ez dişêm şûla xwe birêve bibim û ew hest û ew xweşî di min de peyda dibî ku ez pêşeroja xwe baştir bifikirim û şûlê xwe baştir bikim û rêktir bikim. Hêvîdar im ev albûma min jî her wek ku ev klîpa min jî bi dilê we bê. Gelek gelek spas bo bername Fox jî ku îro li vê rê amade bûn û piştgirtina klîpa min kirin û teebîn digel me. Gelek gelek spasê we dikim. Pêşketina we dixwazim.